Karesata bagera xwê li Gola Urmiyê dest pê kir. Pêka girtiye vîdeoyek belavbûyî li torên civakî rabûna bagera xwê li cihê Gola Urmiyê dest pê kiriye û topza xwê li derdora vê golê belav dibe û ev karesat dê roj bi roz zêdetir bibe. Pêka gotina karnasan, hekî dahata van hemû salan ya verzîrî li vê deverê de komî ser hêv bikin li hember xisara mezîna cinavçona cîngeh, verzêrî, gefa ser canê mirovan her tîrêjeyek nayê hîseb û bi kasekî ev karesat mezin e ku dahat dehan salan ya verzêrî û projeyên bi ava vê golê nikarin heta beşek gelek biçûk a van xisaran kerebû bikin. Êdî dibe bi Gola Urmiyê bibêjin Çola Urmiyê an Deşta Şoreketa Urmiyê. Rejîmê bi zanebûn yek ji girîngtirîn cihê behemanîn, jiyana mirovî û siruştî, dahat û jîngeha Kurdistan û Îranê jî nav bir.